Bêbazarî û hişkesalî diyartirîn du arêşe ne ku di ev sala de rîpirî cotyarên Herêma Kurdistanê bûyîn. Her çende beşek ji berhemê xomalî bi bihayekê baş tête firotin, lê di heman dem jî de cotyar gazindeya dikin û dibêjin, ev e bazirganên yariya bihayê berhemê çandinê di bazarî de dikin. Û dibêjin ta niha jî berhemê me nabîte pare û cihê mandîbûna me nagirît û hikûmet jî piştevaniya me naket. Fêqiyê me bi tam e. Bes mabû çiye ez xulam. Tişt çi naçin. Helî kîlo helîke biharî kîlo bi 2000 dînara. Helîka Tirkî hat kîlo bi 3 4000 dînara firot. Helîka me bi tamtir e an ya Tirkî an ya Îranê. Çi hikmet me nîne. Heke hinde hikmet me heban ka gumirkê dan tê ser van hevdiya. Eve 12 sala ez felah Hêşta ferdekê kêmiya nedaye. Hêşta litreka dermanî nedaye. Dermanê kirmî nedaye. Derman nîne, tiştek nîne. Ez ê se hesaba xwe sal bo sal ez ê dikirim çi pê venayê. Cotyar mir, mir. Pitiriya cotyaran gazindeya ji Wezareta Çandinê û Rêveberiyên wê dikin ku kîmya û dermanên pêtivî nadete cotyaran û asankariya di karî de bû naket. Û dibêjin ji bilî nasnamekê rêveberiya çandinê hîç tiştek nedaye me. Hewiyê dayne me, hewiyê zîraetê dayne me heşk û çin e. Hema ji qestayê di berîka me de. Her sal heyva sê, çar diçîne zawî tel dayira zîraetê lê bê tişt nîne. Dê tu wê re zivirî dihêne dikandara bi xwe tiştê kirîn û dihê. Kiryarê mirov vê re nagehît. Dermanê giyayî bikirim, dermanê darî bikirim, dermanê kirmî bikirim, dermanê darreşî bikirim. Vê re nageyîn. An dê bo dermana şolkeyn, an jî dê bo elba şêl, bo şolkeyn, bo dikandara. Berhemê te bi xwe çi naçît? Şarezayekê biwarê çandinê jî dibêjît, Ê di niha de bêavî metirsîtirîn arêşe ku rîpirî cotyaran bibît. Û pêdiviya hizir di avdana temamker de bihête kirin û hikûmet ji wan bendavan dirust biket yên ku rezamendî li ser kirî. Nuke paşa dê arîşa avê me hebîtin. Heker boran nehên ser vî destû danîbîtin, fi'len dê karesat çêbîtin. Bes pa gel hindê jî yanî razemendiya hatî neh bendavêt mezin seranserî Kurdistanê bêne çikirin, sê şo jî li parêzgeha Duhokê ne. Yên ev jî divêt ev rike em li wan dera me tevgerîn yê ku gele heş avê nekin. Ku em bişên erdê me berdewam bête çandinê û ev dewamê deramedê ku piştbestin me ser boran dikir, ev rûke divêt em rêkekê bo bînîn, avdana temamker bo bînîn, çimku ev genimêt ev sala barê pêtir hatîn, ew bûn ew ê ku heyva çarê û pêncê û ew hatîne avdanê, divêt em jî xwe rê nevan jê dera û piştevaniya cotyara bikin. Her çend Herêma Kurdistanê bi kertê çandinê û jêderên avê ya zengîn e, Lê şegerê bê pilanî û nebûna piştevaniyê bo cotyarî, berhemê xomalî rîpirî çendîn kêşeyan dibît û zor caran mandîbûna cotyarî di ber avê de diçît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.